Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê bi çandniyê tê naskirin ku piraniya xelkên wê bi riya çandniyê debara jiyana xwe dikin. Yek ji berhemên sereke li herêmê tê çandin, genim e, ew jî madayeke sereke di jiyana xelkê de ye. Piştî qedandina demsala çandina genim, êdî jinên herêmê di demsala payîzê de dest bi çêkirina qûtê salê dike. Ji wan jî kelandina genim e ku weke çand û qûteke kevnar a bapîr û dapîra ye. Kelandina genim jî kêf û xweşiyê belav dike û çanda komînal pêş dixe. Kamîraya Rojava TV ji bo şopandina vê çandê berê xwe da gundê Nêf yê girêdayî bajarê Qamişlo ku li wî gundî genim dihate kelandin. Jina bi navê Şadiya Ehmed behsa kelandina genim û çêkirina birxul dike. Em ji eyamê kal û bava ji xwe re em çê dikin. Yanî ev hey ji gava guca me 50 sal jî zêdetir ev va 30 40 sal kiriye em çê dikin. Em birxul genim dibige em ji xwe tînin dikelîn paqij dikin ewlî û em dikelînin ser agir û em davên serxaniya ziwa dikin û em dibin êş. Piştî em dibin êş em tînin malê em ji hevdû digirin birxul jê derdikeve serik derdikeve danê ê kutilkayî ê belûiyayî ev kurmanc em giştik zanin va tişta û em li malê xwe veşêrin. Anka vî demê nema ê berê wilo çê dikin. Kêm bûye ev çikaya kêm bûye ê me bêtir em eyamê berên em çê dikin ji xwe re xweştir jê ê hazir û hinek henin hijê nakin ya qewe beled nikarin bên çêkin çê nakin. Bes em halê gunda heya naka hîn em çê dikin. Eliya Ehmed jî anî ser ziman ku çanda danûkan çandeke pir kevnar e û wan jî ji dayikên xwe girtine. Kem zilaw, kem emrê came de. Wextê came û bavê me em elimandin em çê dikin. Em bibin aş û bêjingê xwin û yek dixin û yek dixin sê bêjinga dixin heya dibe bilxor. Û şiirê xwe jî dikirin nav dixin û em dixwin. Çile pê diqûtê me ava em dikelînin. Bi pêşxistin û derketina teknolojiyê re êdî çandên kevnar ber bi kêmbûnê ve diçin. Lê jinên Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê çanda bav û kalan diparêzin û her tiştên ku ji dayikên xwe girtine zindî dihêlin.